Salane li bîreweriyên Adar û Newroza dar têne çandin bo ciwankirina ser û sîmayê bajarî. Em dipirsyar kein ka erê li goreya pêtivî çavdana evan dara tête kirin yan ne. Heta hedekê tê kirin bes ne Eko ji mustewayekî matlûb bes berî çendekê hemlek hate kirin seranserî evdî Kurdistanê yanî dar hatine çandin bes piştî hingê min tava nehate kirin ekîd ew dar hatine ji nav birinan mesela hişik bûn evdî bûn. Bes ez xwe bi dîtina xwe dibêjim vê her kesek yanî cihê xwe de parastinê biketin. Heke bes meselen pêş pêlin pêviya hikmetê ve ku meselen hikmet çavê xwe bidetê û mitabe biket ekîd heta hedekî dê hişik bim tiştên Meselen gelek cara meselen sehke manteqekê çandî di seyran jî çine wêrê an biçûkê tu dê agirî ser helkenan dê şikênin an dev diken. Li vêrê rastî pêtiviye yanî xelkê me bi xwe çavdana vê çandê biketin. Rastî hewadarçandinê hewaka geleka baş e. Yanî her sal em ê dibînin pêş çavê xwe em ê dibînin yanî tê tekirinê. Û ev e bo saxlemiya jîngehê gelek baş e. Yanî guhorîna atmosfîrî, guhorîna cewî û hewayê paqij bo xelkê. Lê mixabin ne xelk ne layenê hikûmî hind çavdêriyê nakin. Ev kêmterxemî ye, sebeb çi ye, bo çi ye, ji ber çi ye? Gelek cara dibînin yê bi hemleyeka mezin ya tête kirin dar yê têne çandin, mesrefeka mezin ya lê tête kirinê. Bes piştî fetreyeka kêm dê berê xwe diye ew dare belgê wan zer bîn û hilweşiyan û û ew mesrefa ew pare bi hedir çû. Ev e ji hedra malê giştî ye. Rastî ye yan divê dar nehêne çandin yan heke bête çandin divê plan û sîstem bit ku ew dare wextî xelkek mifayê ji wê bajêr mifayê ciwaniya wê dar û warê bête wergirtin. Ne ku bo ça bo hişkkirinê bit. Heke bo hişkkirinê bit neyê çandin baştir e. Her tecawizeka li ser wê darê bihête kirinê divêt yasa serederî digel wan bihête kirinê. Ew kesê hindek kesê teyin, hindek zarokê teyin dê ên wan dara hilkêşin yan wan dara dê şikênin. Divêt çavdêriya wan hebit. Yanî ez dibêjim fermanberê di belediyê em ê dibînin texsîriyê nakin ser hemî cada û ser hemî resîfayê teyin. Belê heke bi şêweyekê rêkûpêk bêne dabeşkirinê, û digel hindê çavdêriyeka baştir li wan wî dar û barê hatî çandî dibîrkirinê bo ji telafê ku nehête telaftin, nehête şikandin, nehête şinavbirin. Çunku ew pare parekê mezin yê li dête mesaxtin, parekê hedra malê giştî ye. Divêt ew hedre vêca kî kemterxem bit mefrûda yasa li sere derî digel bêt kirinê. Ez ê gehiştîm wê qenaetê çi peyama ez ez bêjim beledî bi şarewanî bêjit yan her kesekê bêjit bêmifa ye digel xelkê me. Tenê ez li gel hindê me siza hebim. Eger vedigerit bo hindê ku eger bên meselen bijîn teyva adarê de dar têne çandin û divêtin çavdêriya we bihête kirin. Rast e dar têne çandin ku bo çawa bêjim bo kirasekê nî bikine ber Kurdistanê yê kesek ku ew dar pê kes Kurdistan pê can bibîtin. Belê li dîfya pêdivî nahête kirin. Çinkî Her hawlatiyekê ku bînî meselen dar çand bînt ku egerê hindê bit zarok bin yan her kesekê dî bidî bit egerê têkdana wan e.